Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk bi daxuyaniyekê ragihand ku hêzên wan û hêzên ewlekariya hundirîn di bin navê operasyonan Gurzên Gelan de girtîgeha Sînaayê li taxa Xwêran bi tevahî xist bin kontrola xwe û hemû çeteyên DAIŞ'ê ku di hundirê wê de bûn radest girtin. Ji bo wergirtina agahiyên dawî yên li girtîgeha Sînaa, Berpirsê Navenda Ragihandinê ya Qesedê Ferhad Şamî li serê ka telefonê bi me re ye. Ev dem û hemû demên te xweş bin Ferhad. Hûn vê bûyera ku heft roj in li taxa Xwêran ya Hesekê dewam dike çawa dinirxînin? Her wiha tu dikarî agahiyên dawî yên ji Hesekê ji me û guhdarê me re parve bikî. Belê dem baş ji bo te û guhdarvanên Star FM. Helbet rojên dîrokî bûn, bi taybetî jî êrîşa ku li ser zindana Hesekê an jî êrîşa li ser herêmê ku di şexsê zindana Hesê de pê hat ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê. Helbet êrîşeke stratejîk ê DAIŞ'ê bû ku carekî din xwe li herêmê bi taybetî jî li Sûrî û Iraqê heta seranserê Rojhilata Navîn xwe zindî bike. Lê bi saya ked ked û berxwedaniya şehîdên me, bi xwîna şehîdên me di heman wextê bi baldariya hêz û û gelê me helbet ev plana DAIŞ'ê ji rojên destpêkê hat şikenandin lê tiştên gavên tektîkî ên piştî wê hebûn, hinek operasyonên ewlehiyê hebûn, hinek çalakiyên ewlekariyê hebûn bi taybet di hundirê zindanê de, derdora zindanê de, li herêmên derdora zindanê taxa Xwêran, taxa Heyê Zuhur heta Başûrê Hesekê di xetekî dirêj li seranserî xeta li jêr dibêjin Çemê Xabûrê helbet operasyonek nêzî heft roja dirêj kir. Helbet car carna wisa di nava mejiyê gelê me de pirsekî wisa çêdibe çima wisa dirêj kir. Helbet sê mijarên sereke hebûn ev operasyon dirêj kir. Yek mijara girtinên esîr bû, esîrên karmendên zindanê ku destê DAIŞ'ê de bûn. Helbet ew jî bi awayekî serkeftî me ew xelas kir, bi awayekî pir baldar çalakî hatin darxistin. Hinek operasyon hatin darxistin, ew esîr ku hejmara wan 33 esîr bûn, niha hemî ketin destê şervanê me de bi hatin rizgarkirin. Yek sedemê xwe yê bingehîn ê ku ev operasyona dijî DAIŞ'ê wisa dem xwar û dirêj kir, helbet yek ji sedemê xwe yê bingehîn ew bû. Lê dîsa jî di van du rojên dawî de helbet DAIŞ êdî gihişt astekî Got nema karîbûyan wê were kuştin an jî wê xwe radestî hêzê me bike. Me gelek cara bangên ewlehiyê em jê dibêjin nîda el-îstîslam el-amin bi zimanê erebî me çend cara banga wan kir ku xwe radestî hêzê me bikin tabî hinek ji wan qebûl nekirin di ber xwe dan hatin kuştin. Lê yê din jî helbet piştî hinek operasyonên me hinek çalakiyên me ewlekariyên leşkerî neçar man ku xwe radestî hêzê me bikin. Ew jî hejmara wan Bi hezara yanî bi hezaran çete di nava van du rojan neçar man ku xwe radestî hêzê me bikin. Helbet gelek ji wan çeteyan niha me birine hinek cihên ewle li milên dîtir. Helbet dema pêş de wê dîsa çeteyana lêpirsîn bûare çê bibe ka kî ne kî li pişt wan bû, ev plana me çawa pêk hat wê ji bo raya giştî helbet gelek agahiyên zelal wê were ragihandin. Helbet herêmên dîtir hebûn ku ew jî Herêmên xeternak bûn, taybetî jî taxa El-Xwêran ku hinek çete xwe lê bi cî kiribûn. Di heman wextê de taxa El-Zuhur heye, li wê derê jî hinek çeteya xwe li wê derê bi cî kiribûn. Dixwestin êrîşê zindanê bikin, korîdora ji çeteya re vekin ji bo ku birevin. Helbet ewna jî di roja destpêkê de ev her du tax hatin dorpêçkirin û helbet bi operasyona Dawîkirina çeteyan di dirê zindanê de ev operasyonê me jî bi dawî bûn. Ev her du tax jî ji çeteyên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin lê hinek mayîn hatine çandin di van taxa de bi taybet taxa Zuhûr û taxa Xwêran. Ew mayînana niha ji aliyê hêzên me tê paqijkirin. Bi awayekî giştî eger di çarçoveyekê teng em binirxînin niha me li beramberî plana qirêj ya DAIŞ'ê û hêzên îstixbaratî ên li pey wê bi taybetî jî em behsa dewleta Tirkî ya dagirker dikin. Planameyekî pir berfireh hebû ku Hesekê, zindana Hesekê, Hesekê, bi taybet başûrê Hesekê, çiyayê Kezwana heta Tiltemir xetekê vekin, xwe bigihînin herêmên dagirkeriyê Serê Kaniyê, ji milê vî alî, ji milê em bêjin rojhilatê Hesekê helbet ew herêma Holê heye li wê derê xwe bigihînin kampê û li pişt çiyayê Kezwana xwe li wan dera bi cî bikin. Helbet planameyekî wan ê ber pir berfireh hebû him li ser Sûriyê bi taybetî ji Bakur Rojhilatê Sûriyê û him jî hinek deverê Iraqê. Ji bo wilo mes ev planame em ne wek planameyekî hema kontrolkirina zindanê an jî kuştina çend çeteya bû. Esas rizgarkirina gelên herêmê bi hemû pêkhateyên xwe bi taybetî jî gelên Bakur Rojhilatê Sûrî, gelê Sûrî bi temamî, gelê Iraqê heta ser asta cîhanê. Esas xilaskirina wan ji wan plana qirêj ya DAIŞ'ê. Ku carekî din hewl dida mîna 2014 de xwe zindî bike û bibe belaya li serê cîhanê. Bi awayekî giştî niha em vê serkeftinê diyarî gelê xwe dikin ku bi rastî jî bi awayekî pir baldar taybetî jî em behsa gelê Hesekê dikin ku gelek ji wan 24 saeta li kêleka hêzê me bûn, kêleka hêzê me tekoşîn kirin, kêleka hêzê me şiyar man, di vê sermê de parastina taxê xwe kirin. Helbet ev gavên pîroz bûn. Em vê serkeftinê diyarî wan dikin, diyarî hemû gelê xwe dikin, diyarî cîhana aşîtîxwaz dikin û helbet pêwîst e em carekî din jî dibêjin ku ev hin pêngavê hêzê me wê berdewam bike lê hişyarî û baldariya gelê me pêwîst e bibe çandek ku êdî tu kes nikaribe tadayê bigihîne gelê me li hemî Bakur û Rojhilatê Sûriyê.